هذا عطاء لم ينتهي بعد وستبقى الإدارة الذاتية تعطي لأبنائها ولشعبها. Ev ne cara yekê ye ku em endamên berê ên DAIŞ'ê ku destê xwe di xwîna kesekî de tune ye em wan serbest dikin û dê di rojên bê de jî endamên din bên serbestkirin. Ev bû demeke dirêj e ku em rewşa van endamên DAIŞ'ê dişopînin li ser daxwaza gelê me. Her wiha serok û rûspiyên êlê me jî dixwazin ku em wan serbest bikin. Û em jî weke rêveberî em bi berpirsyariya xwe radibin û ev tişt li paş guh naxin. Ew zarê vî welatî ne û Sûrî ne û li ser me erk e ku em wek rêveberî destê yardimî û dilovaniyê ji wan re pêşkêş bikin. Terorê Sûrî kuştin û hemû tiştên xerab bi kar anîn. Em wek rêveberî em berevacî wan in. Ji bo me erk e em destê yardimiyê ji wan re dirêj kin û em bi destê wan bigirin di riya rast kin. Ev 283 endamên DAIŞ'ê ên ku ceza xwarine û destê xwe di xwîna kesekî de tune ne. Piraniya van di rêveberiyê sivîl de kar dikirin. Ev ne çekdar bûn. Wan tu sûcên giran ku gel wan qebûl neke nekirine û di dawê de ew Sûrî ne û zarokên vî welatî ne. Û em wek rêveberiya sivîl ya Bakur û Rojhilata Sûriyê em berpirs in li pêş hemiyan ku ev tu kar ne ziyaniya xwe li civakê hebe em ê careke din di rewşa wan de binêrin. Ev bi garantiya Serok Êl û Rûspiyên Reqa hatine berdane. Û em wek Rêveberiya Xweser me bername ji bo wan amade kirine, ji bo ji nû ve wan dikaribin di civakê de bi cî bikin, di riya semîneran re ku fikir û ramanê wan bêne guhertin.